Bismillahirrahmanirrahim. Hemd û supasî bo wî Xwedayî bin yê rêka xwe ya rast bo me danay û berê me dayê. Û selat û selam li ser pêxemberê wî bin ew ê jiyê xwe hemî e bi gaziya bo vê rêkê ve borandî. Rênîşan li ber me danayîn û em li hemî asteng û nexweşiyê di rêkê agehdar kirîn. Xwedê pêş me ve xêreka mezin bide tê û harîkariya me biket da ku em jî li wê rêkê biçîn ya ew û heval û dîkeftiyê tu yê di ser rast lê çoyîn heta em jî bigehîne wê armancê ya ew gehiştînê. Ji tiştêt aşkera û berçav e ku her ji destpêkê îrade û hîkmeta Xwedê li ser hindê pêk hatiye ku ew e di vê dinyayê de her tiştekî e bi hevdij û beramberî wî va vêrit û cuda biket. Wekî şairê navdar Ehmedê Xanî e dibêjit, Gava ji edem Xwedê kir îcad, ev kewn û mekan ji nû ve binyad, Mecmû'ê mukewwînatê alem heta ve xelase new'ê Adem eşya bi heseb sifat û ef'al înane wucûdê muxtelif hal mewcûd dikirin bi hev mueyyen ezda dikirin bi zid mubeyyen ev nûr û zelam û kufr û îman. Ev xuld û seqer biheşt û nîran nabînî ku pêk ve cumle zidd in, hikmet çi ye bo çî pêk ve nidd in? Û ew bi xwe di bersiva xwe de dibêjit, Lewra ku nebit eger texaluf, temyîz mehal e hem tearuf. Li ser binaxeyê vê hikmetê, Rêka baweriyê ya rast û aşkera ewa el dinyayê xweşî û rehetî û tenahiyê edigehînte Xwedanî û li axretê jî wî serferaz diket, eb rex ve hejmareka mezin ya rêkêt çep û çîr hene û li ser devê her rêkek ji wan gelek xweşî yê tosa danayne ku dilê Xwedanî bi nik xwe ve bikêşin. Ne bes hinde, belkî li ser rêka baweriyê ya rast bi xwe jî hejmareke astengêtin nexweş hene yêt ku dibine rêgir bo wî kesê divêtin lê biçit. Û di dîroka mirovîniyê de gelek dem hatîne şeytan û harîkarêt wî hemî şarezaya xwe e bi kar înaye Di astengê ti rasterêya baweriyê li ber xelkî asêtir lê bikin. Ez ji layekî ve û ji layekî dijî ve rêkê di kufrê yê di xarovîç li ber xelkî pitir şirîn bikin û wan bi nig ve bikêşin. Û bêguman vê çendê bi xwe jî hîkmeteka Xwedê tê de heye. Û bi mixabinî ve dibêjîn ew demê nike em tê de dijîn êk ji wan deman e Yê ti dengê kufrê tê de bilind bûy û xudanbawer tûşî zêde gireftariya bûyîn û mirovê silametî bivêt û karî bo xwe parastina ji kufrê û ser peşkê wê biket, zehmeteka mezin e dibînit û metela wî e bi timamî wekî wê metelê lê hatiye Ya Pêxember silav lê bine di gotineka xwe de îşaretê ti detê ku demek dê êt. Ew ê dînê xwe bigiret, dê wekî wî lê êtin yê pelekê eti destê xwe de digirit. Eger berdet, pela wî dê ji desta kevit. Û eger bigirit, dê destê wî sujit. Û eger xweragirtina li ser rêka rasta bawerê li van renge dema, Karekê bi zehmet bit, pahîn çi dibêjin bo karê gazîkirin û vexwendina xelkî bo vê rêkê el van rengê de ma. Ew dê çend karekê bi zehmet bit? Bêguman ew ê gaziyê bo rêka Xwedê diketin el wî demê desthelat e dikefte destê şeytanî û piştevanêt wî, Zehmeteka zêde dê bînit, lew xêra wî jî li nik Xwedê gelek dê ya mezin bit. Bînerê têja, hindî gaziya bo rasterêya Xwedê ye li hemî dema. Bi taybetî li demekê wekî demê em niketê de dijîn karekê mezin e û karlêkirin û tesîreka mezin jî bo heye. Çunkî bi vî karî ebdînî bo Xwedê ku armanca afirandinê ye li ser erdî ête bi cih înan û dînê Xwedê yê binecih pê mikum dibitin û dibite egera hindê ku welî û tagîrê ti rêka Xwedê li erdî cihgîr bibin û desthelat bibite ya wan û ji layekê dî ve heqîş neheqiyê cuda bibit da her êkê bi çav ronî wê bixwe hilbijêrit ya wî bivêt û demê hal et bite ev hale kerb û xezeba Xwedê ji ser xelkî radibit çunkî ew wê armancê bi cih tînin ya ew bo hatîne çêkirin. Xwedayê mezin di xêr û bihayê gazîkirina bo rêka rast de dibêjit, Wemen ehsenu qewlen mimmen dea ilallahi we amile salihan we qale innenî minel muslimîn. Û şerha vê çendê da şerha vê çendê de îmamê navdar Ibn Qeyyimê Cewzî Xwedê jê razî be dibêjitin, Çêtirîn meqam û dereca ebd bigehtê Ew meqam û derece ye ya ew gaziyê tê de bo rêka Xwedê diket. Her wisa îmamê ehlê sunnet û cemaetê Ehmedê kurê Hembelî Xwedê jê razî be ti dibêjit, Hemed bo wî Xwedayî bin yê li her zemanekê pêxember lê nebin, hindek zana dayîn karê wan ew bitin berê serdaçoya bidene rêka durist û çavêt xerabkara li rastiyê veken, E bi kîtaba Xwedê dilêt mirî zêndî biken û bi ronahiya Xwedê çavê tarî veken. Belê divê ji bîra me neçitin ku ev gaziye demê rêka xwe şeqit ket û ber bi armanca xwe ve edê çit, ew tûşî giriftarî û hevrikiyeka mezin dibit. Û bêhijmar asteng û nexweşî edi êne rêkê. Û giringtirînê wan astenga Ev her sê keneyê ku dê li vêrê bi kurtî destnîşan keyin. Ya yekê belavkirina şubhe û gomana li ser rêkê ji layê tagîrê di kufrê ve, da ku sistî bo xudan bawera çê bibit. Heta ew hizra lêvebûnê biken her wisa da ev rêke e di çavê di xelkê dijî de reş bibit û kes ji wan hizra çûna berib vê rêkê ve neken. Ya duê şirînkirina ladana hizrî û çepdana ji baweriyê Înhîrafa fikrî li ber xelkî e bi taybetî zarok û genca e bi rêka belavkirin û şirînkirina bêdînî û îlhadê e bi rêka xweşkirin û sanahîkirina şehewata li ber xelkî hemiyê. Ya siyê, paldana mirovê dîndar ber bi xulû û tundiyê ve da ew hevsengiya xwe ji dest biden û înhîrafê bêxine dînî û bibine harîkarê di bêdîna bo revandina xelkî ji dînê rast û durist. Waşkera ye ku her gaveka van her sê derda, şubhe û şehwe û xulû, toka xwe li dor stoyê kesekî aland, ew ne ti dînê xwe de û ne jî ti dinyaya xwe de serfiraziyê nabînit û îfleh qet û qet naête rêka wî. Û berê wî ji her berê wî ji rasterêya Xwedê herdem diête ladan û ji ber ku ev her sê derde ne, e dibine jêder bo pitiriya wan musîbet û giriftariyêt em misilman el vî zemanî jêt nalîn, me bi fer dît çend layekêt bijale. Em ji vî babete hinê û vî mijarê giring em kom keyn û bi gotineka rehwan pêşkêşî bînerêt xwe yêt hêja bikeyn. Bi enyeta hindê ku mifa jê bête wergirtin, Hêviya me ji Xwedayê mezin ew e, ew van gotinêt me bikete harîkariyek e di vekirina dergehêt xêrê de li ber her êkê toşî êkê ji van derdêt kujek bûyî. E di xeleka bê de ji vê zincîrê bînerêt hêja, eger Xwedê hez ketin em dê ji şubhê dest pê keyin. Kanê şubhe çi ye û bo çi û çawa e di nav xelkî de belav dibitin û me çi rê hene bo serederîkirina Ed gel şubheyê. Heta zi xeleka bit ji vê zincîrê em digehîne yek, ev bi xatira hewa û Xwedê digel hewa bit.